Ez bi xêrhatina we dikim. Yanî wek hûn derfetê dine ma ka wek gotî kar û xebatê ê Meclisa Xweser ê alê şaredariyê em yanî dine şopandin. Em spasiya we dikin heke hûn her cî û mekanî her wextî hûn wek gotî hûn dengê me digihîne dinyayê. Yanî bi rastî kar û xebatekî yanî karî xebatekî gor derfet û îmkanê ê meclisê ê xwe wek gotî meclisa xweser demokratîk kar û xebat li gor derfet û îmkanê şaredariyê em dine meşandin. Yanî xizmeta a milet ka em wek gotî yanî metalîbê di wan pêk tînin, daxwazê di wan ka pêk tînin. Yanî yanî wek gotî kar kar û xebatê belediyê paqijkirina kar û xebatê avê ye ê kehrebê ye. Yanî tiştê asasî ke milet pî mihtacî dibe em xizmeta milet xizmeta milet bidine meşandin wek avê wek rêka çêkirinê wek kehrebê. Yanî her em wî kar û xizmetî deyne. Yanî yê dîtir jî em wek gor derfetê xwe îro ka me plansaziyek daniye heka em tiştekî guharînekê em bavîjna van ber van rêka wan em dara biçînin. Yanî her her cekî em mihawirê dikin ka îsal sala 23 pîşma em yanî em erdê valan nehêlin em hemû bikine dar. Yanî em bi rastî kar û xebatê ke tê temaşandin gor îmkanê gor îmkan û derfetê wek gotî ê aliyê şaredariyê em kar û xebatekî baş dine maşandin. Yanî hem em daxwazêt milet yanî yanî welew em zerfekî bi zehmet re derbas dibin bi rastî ka Heke îro ke em dibînin dewlet astengiya ji me re çêdike li aliyê yanî li aliyê ê gazwaylê de aliyê panzînê de em zor û zehmetiyê dibînin bi rastî. Yanî heke em bînin aliya tê mezin em dine şolandin teklîfa wan gelek e li aliyê mazotê wan em zehmetiyê dibînin ke yanî tiştekî zîdeyî Wek gotî zîdeyî taqê ye, zîdeyî ewê ye ka îro kar û xebat dine meşandin ser vî derfet û emkanê yê ka bi zehmet jî ser vê mazotê, mazota ka ka mada gazwaylê ka em dikirin ka îro yanî tiştekî bêqiyas hatiye danîn fiyeta wî tîcarî ê aliyê hikûmî misade nîna yanî ka bijin aliyê hikûmetê misade nîna ji wî alî kam yanî rixmî vê vî alîkariyê vî kar û xebatî kam min dina meşandin yanî teqrîben em îro li xeta şemalê xeta şemalê sîh alî mezin em dina karanîn em meşandin hem tankê avêne tankê avêne û girê derin şeferin Ê dewaseyna ev hemû kar û xebatê milet der. Îro kar û ev kar û xebatê dine meşandin tankê avêna moldê moldê kehrebêna. Yanî bi rastî em ji wî alî ve em êrek zehmetiyê dibînin heka aliyê mazotê wan. Yanî me dengê xwe gihanda dinya jî em dengê xwe bigihîne dewletê jî em yanî ka misade ji milet re bikira aliyê gazwaylê. Yanî heseb derfet û îmkanê xwe em texsîr nakin, em kar û xebatê dine meşandin. Û em ê ser kar û xebatê xwe bin ê 23 jî em ê plansaziyekê bidine meşandin. Serê salê me plansaziyekê dayîn hekem kar û xebat ê kar û xebatê ê ê salekê pîş xwe dayînin. Em gor derfet û îmkan em kar û xebat bidine meşandin. Bi rastî ev yanî ev heşt yanî vî îsal kar û xebatê molda em bidine meşandin vê dirê me nehiştê moldê me bidine sekinandin. Aliyat me nehêlaya metalîbê milet em pêk tînin rojane em derdikevine kar û xebat. Yanî ê 22 kar û xebatê ke me daye ber xwe Ez bijim sedî me heştî pêk aniye, 80% me pêk aniye, welo me zor û zehmetî jî dî bes me pêk anî. Em heseb derfetê derfet û îmkan em pêk tînin. Em em mecbûr in kar û xebatê ê milet rabin. Ya en beledî milet daxwazê milet Wek gotî behweriya milet ke milet serdana me dike em em mecbûr in em kar û xebatê wan pêk bînin. Yanî ê 22 ka ev sal yanî çend roj mayne me derbasî sala nû bin. Yanî îsal rastî me teqrîba em bijin 16,000 dar ê şemsî em ê 16,000 darî şemsî em ê biçînî Şingal da û cûrê dîtir jî heyna wek ê tirî ê hêjîra ê hinara yanî kamil 60,000 dara em ê 60,000 darî em ê wextêka adarê da em ê bidine çandin û em ê sala nû da em ê cî bikin kar û xebatê xwe bidine meşandin. Rastî meşrueyê ka em bijin encam nebû yanî meşrueyek encam nebe ka îsal em zor û zehmetiyê dibînin ji ber dexlê armanc ew armancê wî nebû dexl û dan nebû me nikarî em kar û xebatê aliyê çandinê bidine meşandin ew zehmet bû bes yê dîtir hemû me kar û xebatê da meşandin. 80% em metalîbêt êd millet daxwazêd millet em pêk tînin. Yani helbet ka heke îro çi şaredarî bê çi sazî bê gor derfet em karê dine meşandin. Yani gazin wê hebin. Yani dewlet nikarê metalîbêt êd milletekî êd şebekî ka î berfireh heke bin fermanê re derbas bûyî yani ciyê wan talan bûyîn ciyê wan xerabe bûyîn yani ancak dewlet dewleteka dewlet nikarin pêk bînin. Yani heseb derfet û îmkanê ê şaredariyê ê rêveberiya xweser em heseb derfet em kar û xebat pêk tînin. Meşrueyê nû ê milê aborî cih û genim wê îsal wê çandî û em wek gotî em ê meşru em ê mezin bikin ê dara çandinê ka minteqa Şingal hemû hişîn bibê û yanî em ê derbasî qonaxekê bibin ka em baxça bidine çandin em sîba em werza çêkin rezê de hêjîra ê tirî ê hinara wan em cûr cûr biçînin yanî perçê erdê ema em wek gotî me kira piransazî heka em sîbatî de bikolin û em bidine çandin. Yani em ê mihawle kin gor derfetê ê şaredariyê em ê kar û xebat bidine meşandin. Yani nuha bi rastî ka nuha em lî binêrin yani dewlet dewletê dikeva hemrê wan 100 sal nikarin daxwazêd millet li gor millet pêk bînin. Yani em heseb derfetê êka derfetê destê me da îmkanê destê me da em mihawle dikin heka millet yani millet bêgazin bê li terefê me.